Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM. Niha jî em li we vegiriyan bi quncika me ya gotinê pêşiya. Gotina îro jî me re yê dibêje şev razê û dijmin re nazê. Kam bi hev re herin minerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê. Bi me re bin. Merhaba xal. Ehla û sehla. Ser çavan sax be. Elhamdulillah sax be. Elhamdulillah. Ha. Ji dirbê ji dirbêsiyê me. Ser çavê te neş. Xal pirseke ez ê bi şev bikim gotinek pêşiyê me yê gotinek bav û kalayê. Dibêje şev razê û dijmin ranazê. Zê. Şev radikeve û dijmin ranake. Ala tul şev radikeve wey. Û dijmin? Û dijmin yanî dijmin timî dijminê me re yê. Timî dijminê te xerabiyê ji te dixwaze. Xerabiyê dixwaze wey. Saet xweş xerab. Saet xweştir. Merhaba xal. Ehla we sehla. Çawa yî? Wî saba, Xwedê ji te razî be. Sağ ol. Dikarin te nas bikin? Azad Celal navê min, li Dirbêsiyê. Dirbê Dirbêsiyê ser çava xalo. Sağ ol. Xalo ez ê pirseke ji te bikim gotinek pêşiyê me yî. Dibêje şev radizê û dijmin ranazê. Şev radizê. Manayê çi yî? Şev yanî şev şev tarî yani şev û dijmin re na dijmin eto şiyar yani eto heziyê xwe şer dike ji bo mesela dijminê xwe. Yani timî ji bo xweşiyê ji te re naxwaze. Naxwaze naxwaze dixwaze tim de tim heziriyê ji te dike ji bo şer heziriyê ji te dike ji bo şer te bike tim dayî dijmin. Belê rast. Saet xweş be. Sax be ehl we sehlen. Merhaba xalo. Ser çavê min ehlen û sehlen. Çawa yî? Başim xwe ji te razî bim Sihet xwe çawa yî? Sihet nemayî bûye 86. Wa wî xwedê Tu ji te razî be eh bibêj. Xalo em ê pirsek ji te bikin gotinek pêşiyê me yî gotinek bav û kala yî. Bibêj. Dibêje şev radizê û dijmin ranazê. Watayê çi yî manayê çi yî? Şev radizê û dijmin ranazê. Seh. Ê çi manayê yî? Manayê divê şev radizê dijmin ranazê nêta dijmin ji dilê wî dernakeve. Yani savaşka dijmin ji dilê wî dernakeve. Yani tim xerabiyê şer dixwaze. Tim xerabiyê dixwaze. Ya dibe timî hayê te jê hebe. Tim hayê me re jê hebe. Erê hayê. Saet xweş. Merhaba xaltî. Ahlen. Çawa yî? Sağ ol. Sihet çawa yî xaltî? Elhamdülillah beram sağ ol. Em karim te nas bikin xaltî? Em karim te nas bikin? Ehlen sehlen. Navê te çi yî? Sultan. Kê? Sitê. Sitê ser çava. Ev neviyê te ye? Ê lawê min. Ê lawê te ye ne? Ê temam xaltikê pirsek heye ji te bikim gotinek pêşiyê me yî gotinek bav û kala yî. Dibêje şev radizê û dijmin ranazê. Erê werî şev. Manayê çi ye? Mana wê dijmin in bendeyê ji bo dijmin ranake. Dijmin benda te yî û dimî nexweşiyê ji ser dixwaze. Ê erê nexweşiyê dixwaze tirsek ev dijmin ji ser dibê tu hewakî bike tişkî tê bike. Nexweşiyayê raketinayê nikar birakeve. Dijmin wextê me re dijmin be, dijminê bi ser me re dibê, me re zane erê va çi me rê li ser xwe miqate be. Saet xweş be. Ha awa xweştir be. Merhaba xaltîkê. Ehlen sehlen. Çawa yî? Sax be Rabbî. Halê te yî? Hem sax. Xwedê bike xaltîkê. Em dikarin te nas bikin xaltîkê? Dijmayî. Dijma. Ser çava xaltîkê. Tu ji vê re ji Dirbêsiyê yî? He. Ser çava. Xaltîkê ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyê me yê. Dibêje şev radizê û dijmin ranazê. Erê. Manayê çi ye? Mana wê dijmin ranazê. Dijmin kengî radizê me? Dijmin in wey. Dijmin tim dijmin. E tim dijmin. Yanî timî nexweşiyê ji te dixwaze û tedê dixwaze li te bike. Ê erê wey. Ne? Ê saet xweş be xaltî. Sax be Rabbî. Temaşevan û guhdarên dengê Dirbêsiyê FM vê derê jî gera me li nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Çiqa gotina pêşiyên me jî ya digot şev de radizê û dijmin ranazê. Gelê navçeya Dirbêsiyê jî her yek û li gorî xwe wate da vê gotinê. Lê wateya wê dibêje no şev de radizê û dijmin ranazê, roj derbas dibin, şev derbas dibin lê dijmin dijmin dimîne û tim xêrê şer naxwaze, dixwaze te'del te were. Ji ber vê yekê dibê mirov tim haziriyê xwe û tedbîrê xwe Li hember dijminê xwe û neyarê xwe bigire. Benda min bin heta hefteya bê bi xelekekî nû. Niha jî em li wir dibêjin bi xatirê we û huner şad û bextewar bin.